Temaşevanên hêja ez ê we bibim Mêrdînê navçeya Midyadê. Midyad to me hinek behs kir yanî Xwedê zêde bike wê derê wê deverê ji ber ku yanî çand û kultur û turîzm û xebat û pêşketin hema her tişt li wê derê geş dibe û zêdetir dibe. Hejmar jî nifûsa wê derkî jî zêdetir dibe. Navendek heye bi navê Ademê, Navenda Jinan û Malbatan bi girêdayê Qeymeqamtiya Midyadê ye. Hinek pitika çêdikin, bebekan çêdikin. Wan bebekan, wan pitikan dişînin hewcedaran lê dişînin kö derê? Dişînin Îzmîrê. Kam herin vê navendê hem van bebekan ev ê projê çawa dest pê kir? Çima Îzmîr? Çima ne gelo nîzîkê bajarê nîzîkê me? Belkî ew der û proje qediya bin, proje Îzmîr e. Em ê hîn bibin. Xalê sibate bi xêr. Mamosta Ayşe jî li gel te ye. Van bebekê delal ev çawa çêdikin, ev ji ku de derketin? Tiştekî din jî meraq dikim Xalis. Midyat li ku te li bajarekî me li roj rojava, rojhilat hûn vê em bêjin navendê van bebekan dişîne rojava Îzmîrê. Çima Îzmîr? Proje ye yan qonaxeka dinê ye? Û van hûrgiliyan ka evana çawa çê têne çêkirinê, bi pere têne şandinê, ka tu hûrgiliya ji me re bêje Xalis. Belê, birêz Huseyîn Eker, sibeha we bi xêr bê. Bi rastî wexta ku erdhêja Îzmîrê çêbû, zelzele çêbû, dilê me hemûka êşa, weke bê em xemgîn bûn. Kesên ku jiyana xwe ji dest dan em dibê rehma Xwedê li we bê, ê ku birîndar in jî Xwedê Teala şîfayê bide wan ekê. Bi rastî wexta ku kesên ku yek û yek û ji bin wê zelzelê, ji bin wa kavilan derdixistin bi rastî em hemû kêfxweş dibûn. Hê bêhtir kêfxweşî bi me re çêbû ku du pitik yan du zarok ji bin wa kavilan derxistin û nihakê jî bi silametî na. Ji ber vê nakê pîrekên Midyadî ê navenda piştgiriyan malbata Got gerek em ji wa zarokan re û ji ew zarokê dî yên ku di bin zelzelê de mabûn wekî dî got dêrûniya wan nekê xirab bûbû, ji bona wan nekê va pitika nihakê amade dikin û wê wan nekê ji wan re şiyênin. Dibêjin dibe Midyat an Îzmîr an Çanakkale an bajaredekî jev ne cuda ne, em hemû birayê hev in, em hemû xweyê hev in. Nihakê jî mêhvana ma wekî bê mamosteyan vê navendê Birêz Ayşe Xoce niha li cem me ya. Gelo hûrguliyê vê projeyê çi ne wê agahiya dê me çima dest bi vê nake kirina. Birêz Noyan Ayşe Noyan bi xêr hatin weşana me. Hûn karin behsa vê projeya xwe bikin pitikê û maşallah zehf xweş dikin hûn karin bê çi? Merheba ji we re. Îzmîrê zelzele çêbû em zehf perwa ketin. Derbasî bê Xwedê Teala careke dî şanî we neke û şanî ti kesî neke. Wextê ew nake em jî bare dirabûn, dirûniştin, wextê digiriyan em jî digiriyan, wextê sax derdiketin zehf kêfa me dihat. Em jî bare dirabûn, dirûniştin. Ew zarok wextê bin ji wê axê re derxist Xwedê Teala zehf kêfa me hat. Em jî fikirîn em çilo cem wa bin, em Alîkariya wa bikin. Em rabûn me zaro bebek zarokê oyuncak me ji war çêkirin. Qeymeqam mê Midyadê Tekîn Dundar malayî 100 carî ava destekê didê me. Xwedê Teala her bajarekî qeymeqamekî wilo bidê wa nakê. Rastî nihakî wekî bi taybetmendî ke va bûka jî heye, zaroka jî heye û û cihên çêkirina wenakî zehf taybet e. Hûn karin behsa wê jî bikin û çend jin di vê îşê dişuxulin û nê çenda amade kin? Niha sih jin li vê dê dişuxulin. Ew sih jin nêzîkî hedefa me 200 bebekî çiqa zêde kin Wulqasî baş e. Ama niha piçekî ecele ber kêfxweş bibin. Em ê ji war şênin gihêne destê Qizilayê, heyva sohr em ê ji war şênin. Em ê gihêne destê wanakê ji bo goşxwer bilîzin, ber zarok negirîn, wextê zarok digirîn em jî bi ware digirîn ber kêfxweş bin, ber ti kes negirî aslında. Diayê me bi Îzmîrê re ye. Li kîjan bajarê ev zelzele çê bibe em wek xuh û bira ne, em pevre ne, zimanê me, dînê me ferq nake. Divê em însan bin, dilrehm bin, em pevre xweş xweş bibin. Belê. Me got taybetmendiya ve neke hûn bi xwe va çêdikin ne wilo yanî ne got hûn hazir va dikirin. Ne ne em bi xwe çêdikin, em hazir nakirin. Tiştê hazir jî hebû ama me xwest em çêbikin. Em ve bûne ji gora û pembo wanakê şta dirûnin çêdikin zehf bûkê xweşik jî derdikevin ber zarok. Pê bilîzin, kêfxweş bibin. Ez dixwazim ku ez vê jî vê nakê weko bê ez his bikim, ez bibihîzim. Gelo wexta ku we ev projeya xwe we ji jina re got, wa piştgirîke çawa da, çiqasî kêfxweşî bi we re çêbû? Zehf kêfxweşî bûn. Hemen hatin dest pê kirin. Em fikirîn pêşî em çi bikin, em bi we re bin. Piştî wextê Xwedê Teala piştî 91 saet Ayde bebek derket. Xwedê Teala Ku nesîbê wê li dinyayê hêliştibû, em jî pê re zehf kêfxweş bûn. Em pê re kêfxweş bûn, em çi bikin, çi bikin ji bo wa zarok ber kêfxweş bibin. Me bakira jina hatin destê wa sax bê, ewa jî zehf kêf û bi eşq û xweşî û bi dua ji wa re çêdikin. Hêviya me ku zû jî bike destê wa nakê û ji xwe re pê bilîzin û kêfxweş bibin. Ê ku mirin jî rehma Xwedê li wa bê, ê ku sax bê. Nexweş bê, Xwedê Teala şifayê bidê we. Xwedê Teala ne tiştekî qolay ye, zehf zehmet bû. Niha hê bêhtirê ji bo we zehmet bê. Xwedê Teala yardimê we bike. Em ji destê me çi were em ba wan e, em ê desteka xwe dine we. Baş e Maliya ve em spas dikin ji wena vê piştgiriya we jî. Xwedê ji te razî bê malî ji we re jî ava saeta we xweş ku wilo we yayîna xwe ji me re zeman ayirmîş kir gelek spas dikin û kêf xweş bibin. Birêz Huseyîn Eker mêvana me navenda piştgiriya malbata birêz Ayşe Noyan bû derheqê xebata xwe ya ku nihake dest pê kirine ji bo nan zarokên Îzmîrê ê ku dibin ji wê zelzelê derûniya wan hinekî xirab bû nihakê pitikan amad dikin bebeka Êşên jiwanekê re gotineke waya bi nav xweş heye dibê keda destan û nûra çavan. Nagê bi rastî ev pitik jî wilo têne amadekirin. Em bê saeta we xweş û dîsa gotinên bidine navendê. Gelek spas Xalis, heqeten jî saeta wan xweş. Vê hesasiyetê hûn dibînin li erdhej li Îzmîrê çêbû zarok em bêjin di bin kavilan de man bê pitik man. Ev pitik Ew ê biçin Îzmîrê ji bo zarokên yên Îzmîrê hesasiyeteke gelek xweş xwe ji wan razî be, ji medyadê jinên medyadê razî be.